Ez ji wekî jineke ciwan yê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ku ev e me dest bi çalakiya nobetê kiriye ji bo fîzîkî rizgariya Rêber Apo ku ev çend sê sal e ku me ti agahî ji Rêberê xwe negirtiye ku tecrîdên cûr bi cûr ser Rêber Apo têne pêkanîn wekî ku bi malbatê re hevdîtin nayê kirin, bi parêzvanên wan re nayêne kirin di nava Her rojê ku derbas dibe hê zêdetir tecrîd li ser tê zêdekirin. Wekî ku ew tecrîd li ser gelê Kurd, li ser jinên ciwan, li ser dayikên me, bavên me, ser zarokên wargehê, li ser zarokên gelê Kurd wekî ew tecrîd hê zêdetir dibe. Pêwîst e ku em li hemberî vê tecrîda ku tê lê zêdekirin hember bisekinin. Ev tecrîda ku li ser Rêber Apo hatî kirin, li ser fîzîkî, li ser ruhiya Rêber Apo tê kirin wekî ku li ser gelê Kurd û Kurdistanê tevayî tê kirin e. Ev tecrîdên ku li ser me, li ser mirovahiyê bi tevayî tê kirin ku dixwazin Kurd qir bikin yanî koka wan nehêlin. Çiqasî bixwazin ku Rêber Apo tune bike, gelê Kurd tune bike, ev tişt ne ku bi hêviya wan de jî çawa bêjim ku di nava xewnên wan de jî nayê nekirine. Ji ber ku Rêber Apo ne ku bi fîzîkî xwe gihandiye me, bi ruhî, bi fikrî, bi hizrî, bi ramanê xwe, bi hestê xwe yê di nava gel, civakê de daye diyarkirin, bi wê temasî ruhê me kiriye. Em ê bikevin ferqa xwe û hizrên Rêber Apo, ka Rêber Apo çi ji me xwestiye, çi ji jinekê ciwan ji bo gelê Kurd xwestiye, em ê wê bitine avakirin, wê bitine rêvebirin. Ne em wekî ku çalakiyê danin, 20 Tîrmeha 2023 me dest bi vê çalakiyê kiriye. Heta rizgariya fîzîkî ya Rêber Apo em bi dest neyêxin, em dev ji çalakiya xwe bernadin. Ne ku tenê ev çalakiya nobetê, bi hezar cûrê çalakiya em ê li ber xwe bidin ku niha dayikên aştiyê li ber xwe didin, wekî ku ciwan temasê ku civakê dide kirin, hestê xwe yê û civakê ya di nava wê civata ku heyî di derê ve birin, em ê jî bi wî şêweyî bi çanda xwe, bi hunera xwe ya ku heyî em ê bitine rêvebirin û bitine pêşkêşkirin. Ji bo ku civaka me pêş bikeve ku em nebên yê gelê Kurd tune bibe. Em vê tiştê ji hizrê xwe, ji derdora xwe, ji xwezaya xwe de em qut bikin. Ku vî demî de hê piranî pêwîstiya me wekî gelê Kurd bi tekoşîna heye. Pêwîst em li ber xwe bidin ku ji bo Rêber Apo, ji bo ku em xwe azad bikin. Çawa hinek hebin ku bê azadiya me bi fîzîkî ye, azadiya me tenê ku wekî ciwanek an wekî jinekê derketin û an cil û berg û girêdayî madî girtine dest. Ama azadiya ku me xwestî, azadiya ku wekî gelê Kurd, wekî jin, Wekî zarok, wekî ciwan, wekî kal tişta ku Rêber Apo ji me xwestî ya ruhî ye, ya hizrî ye ku em niha vî şêweyî azad in fîzîkî ama em ruhî ne azad in. Ji ber çi? Ji ber ku em hizrê xwe, fikrê xwe bi şikleke azad naynine ser zimane. Em hemberî vê jî çalakiya em didin domandin. Wekî ku min gotî hê çalakiyên zêdetir pêwîst bike ku ev di nava van heftiyekê de du cara dewleta Tirk êrîşek li ser wargeha penaberan ya Şehîd Rûstem Cûdî da pêkanîn. Zarok, jin, dayîk, bavên me hemî ji vê bûyerê bandor birine. Zarokên me yên piçûk ku em bêjin yek salî du salî jî Ji xew re dibin xewnê xwe de dibînin ku dijmin êrîşî li ser dide kirin. Bi keşfên xwe yên hewayî ve, yên li ser erdî, yên giştî didine pêkanîn ku me tune ke. Zarok jî êdî bi vê hizrî bandor biriye. Êdî ciwan jî bi vî rengî. Ama ciwanên ku ketî ferqa xwe û ketî ferqa Rêber Apo ku xwezayekê ku ev çend mezin heyî, Di nava her stranekê de, her helbestekê de, her çîrokekê ku dayikên me behsê dikin, xwezatiya Rêber Apo daye diyarkirin. Hestên wî dane diyarkirin. Pêwîst em hemberî vê ferqa vê de bin. Dema em stranekê guhdar dikin, gotinên wê dubare dubare guhdar dikin ku çi xwestiye bêje, Em wisa ji bo Rêber Apo jî wisa ew diyarî dikin. Hê bandorê wê zêdetir e li ser me. Ji dil hêz dide kirin. Pêwîst em hemberî vê jî wekî jinekê ciwan, wekî ciwanên wargehê hemberî vê bisekinin. Hemberî êrîşên dewleta Tirk ya li ser me bisekinînin. Çiqasî em zorî jî bikêşin, zehmetî jî were kêşandin ya ambargo. Ambargo jî hê zêdetir bê pêkanîn ama pêwîst e em dev ji tekoşîna xwe, dev ji xeta xwe ya pîroz, xeta xwe ya heqîqetê dev jê bernedin. Çawa ku em niha bi heqîqeta Rêber Apo, bi heqîqeta şehîdên xwe rê ve diçin, tev digerin ku wekî Rêber Apo gotibû her şehîdek felsefeya jiyanê ye. Pêwîst e em vê baldarî guhdar bikin. Her gotineka Rêber Apo vî şêweyî bigirine dest. Gorî wê tev bigerin. Yê tekoşînên me berdewam bin, em nasekinînin. Heta fîzîkî rizgariya Rêber Apo neyê bidestxistin an agahiyek em ji Rêber Apo negirin, em dev ji çalakiyên xwe bernadin. Em ji weke ciwan taybet ciwanê wargehê Şehîd Rûstem Cûdî ew çalakiya ku ji bo Rêbertiyê hatiye destpêkirin em tevî li wê çalakiyê bûn. Weke tê zanîn 25 eva 25 sal e Rêbertî di girtîgehê de ye û eva çar sal e jî çi agahî ji Rêbertî nayê dayîn. We ew qas temîla wan ji kurdî re nemaye ku ew kesên ku bi kurdî stranan dibêjin, bi kurdî govend dikin, bi bi kurdî guhê xwe din stranên kurdî, cilên kurdî li xwe dikin, bi êrişên pir mezin li ser wan dide kirin, êrişên pir mezin li ser ciwanên kurd dide kirin. Divê em jî weke ciwan, weke jinên ciwan li hemberî wan êrişana re bin û nê û êrişana vala derbixin. Armanca me ya çalakiyê jî ya çalakiyê jî ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî ye û di nav Kurdistanek azad de jiyan bikin. Em weke ciwan çi erkên erk û pisyarên ku bikevin ser milê me, em weke ciwan her pêk bînin de ji vê dozê bernedin her tim li ber xwe bidin. Em jî weke ciwan taybet jinên ciwan em azadiya xwe di nav Rêbertî de dibînin. Em jî dixwazin Rêbertî bawekî fîzîkî li gel me bitin û eger Rêbertî bawekî fîzîkî li gel me be em jî weke ciwan azad bin. Ev bang li tevahî jinên ciwan û taybet ciwanên Kurd dikim li hemberî van êrişane xwe netawînin, her tim bisekinin van êrişane valedar bixin. Ev nêzî 25 sal in Rêbertî di hefs û zindana de ye û ev nêzî çar sal in jî em ji Rêberê xwe bi tu şêweyan agahî nagirin. Ev saleke çalakiya me ya nobetê berdewam e. Me jî wekî jinên ciwan, jinên ciwan yên Mexmûrê xwest em ji bo rêbertiyê xwe gavekê bibavjin û em ketin di nav çalakiyê de. Ev tecrîda ku li ser rêberê me tê meşandin ne tenê li ser rêberê me ye, li ser tevahî Kurdan, Kurdistanê tê meşandin. Bi qutkirina navbera me û rêbertî re dixwazin gelê Kurd bêhêvî bibe û tune bibe lê ev ti carî Ew ti carî naguhên armanca xwe ji ber ku hêviya me hîn ev 25 sal e çawa neşikestiye û tune nebûye wê her tim bi wekî agirekê geş wê li serê serê dijminê wan bişewitîne. Em ti car nahêlin hêviya me tune bibe. Çareseriya pirsgirêkên Rojhilata Navîn bi azadîkirina Rêvebera Pore wê çareser bibe. Wekî jinên ciwan, wekî ciwanên Kurdistanê berpirsyartiyên ku dikevin ser milê me gerek em bibînin. Û gerek em jî bikevin di nav tevgerekê de ji bo ku em bikarin rêberê xwe bi şêweyekî fîzîkî di nav xwe de bibînin.